Belê diçim Stenbolê mêvanê min li ser Skypê Mamoste Fuad Elîko endamê Desteya Siyasî ya Koalîsyonê li gel min e. Mamoste Fuad dem baş. Dem baş serçava. Mamoste Fuad sedem çi ye ku koalîsyon biryar daye beşdarî Cinêfê nebe? Bi rastî koalîsyon rûnişt berî deh riya û biryar da gehere. Endamê komîta wê yî siyasî. Di pê re îro civata giştî bû a Îtîlafê. Guftûgo kirin, dîtin ev daxwaza De Mistura bi vî rengî yanî kêmaniyeke ji Îtîlafê re. Wek şandî wek dişîne du kesa, wek dişîne du partiya. Şadî du îtîlafê û îtîlaf 114 dewleta wek divê baweriya xwe pêk aniyê wek rikbera a sereke yê ji rêkberiya Sûrî re. Fe dîtin bi vî rengî ji bilî gin û gelek jimar jî hatî xwestin giherin. Dîtin ke na namakê bişînin ji De Mistura re û yekê ji Ban Ki-moon re, bêje em ne dijê biryara netewê dewletî ne lê em dixwazin De Mistura bê Stenbolê û em wî li vê de şêwra bikin. Hinek canibê siyasî wek te got jî di raporta xwe de qala Îranê bû lê Îran jî ketî şêwrê ne ew sedema sereke bû ge bû neşandî. Belê. Belê mamoste çima? Sereke ne zelal e, ne zelal e doz. Yanî proja wê yî siyasî ne zelal e. Û dîsa jî dan û stendin îtîlaf ew ê di vê dema bê de ew ê dîsa wek bi erebî dibê mutabeê bike. Ka heger De Mistura namê li me vegerîne bi rengî proja bi rengekî proja siyasî a Cinêv gelo ew ê çi be, hek wekê berê be ew ê tu fêda wê tune be. Belê mamoste Fuad, te bi xwe jî got berî deh roja we biryar dabû win herin piştre we got win naçin. Yani çima piştre we dît kêmanî ye? Kêmanî ya wê di çi de ye? Eger heye win careke dî biryara xwe biguherin û careke di herin? A, ew jî, ew jî heye. Ne, mane îtîlaf wek hûn dizanin gelek beşê rikberiyê ne. Wexta ki me biryara xwe stend, me wek komîta siyasî stend, em 23 hebin, hevda go erê, şeşa go na, biryar hat stendin û me go em ê herin. Û me got divê em giş jî herin. Û ser û ê bi me re jî serokê encûmenê Xalid Xoce jî bi me re yî yanî. Û me do jî baş di ber nerîna xwe de me dîtin û vaya şêwr û divê em herin û şaşiyeke em nerin. Lê nerîna me bi dengav ser neket Adil serket. Madem Adil serket ew ê ew nerîn ciyê xwe bigire. Belê, we gotiya mamoste. Nav me de hîna jî xurt e. Belê. Em wek beşê kurdî di encûmenê de, di hemahengiyê de wek ENKSê em bi çûnê re bûn. Ji ber ev çûn a şêwrê yû divê em nerîna xwe bigihînin. Ji ber goxta sibê De Mistura bê na ez nayêm, mana wê bêtir tade li îtîlafê hat. Ev nerîna me bû lê em çi bikin nerîna me bi ser neket û serokê îtîlafê jî bi vê nerînê re bû. Mana wê hincet nedî jî hene yan sedem nedî jî hene mamoste. Yanî eger hûn herin neçin her deh roja biryara xwe diguherin. Sedemên rast yan jî yan jî tiştên ku aliyê dî êdî nema dixwazin hûn herin. Te jî te got dengdanê bi ser neket yan jî ev biryar derket. Ji ber çi naxwazin beşdarî Cinêfa sê bibin. Bi gotinek hebû we gotibû De Mistura li we dinerê ne wek nûnerê resmî yan jî yê fermî ê miletê Sûriyê. Ji ber çi wisa li we dinerê? Ew De Mistura nerîna wî ne wek a Exter Brahîmî ye. Exter Brahîmî didît ino rikberiya Sûriyê giş di hundirê koalîsyonê de ye. De Mistura vê nerînê nanere, dibîne koalîsyon îtîlaf beşeke sereke ye lê beşê di jî hene. Ji ber vê yekê jî şand dû gelek a û heta şandî dû kesê serbixwe ê xwedî giranî di navê xwe de şandine dû wan jî. Ji ber vê yekê hinekî îtîlaf. Ev sedemek bû ke li ser bisekine û vegere ji biryara xwe. Ew kes ne dixwestin vegere. A din heger sedemnî din hebin di bin tawlê de çawa wilo bû di van dehriya de ev guhertin çêbû. Em wek endamê ENKSê tu kesê derve ji me re negot nerîna xwe biguherin. Ya nerîna xwe neguherin. Em li ser nerîna xwe yî berê me dabû, do jî me gelekî me bi dirêj em me guftûgo kir, mixabin geleka nerîna xwe guhertibû. Yanî helwesta we. Ew pirsê çêdike, ew pirsê çêdike wê ya. Belê. Helwesta we girêda ye bi helwesta yan jî çûyîna şanda ji ENKS'ê ya ku hatî vexwendin? Na ne girêdayî ye. Em wek endamê Tîlafê em narin. ENKS'ê wê bi nûneriya derve ji wan re şandî du wan û nûnerê wan ê komîta derve ew ê herin di orta 16 mehê heya 24 mehê gotî rokê ji me re bêjin. Fe ew ê ENKS'ê di wê demê de wê herin. Belê. Mamoste, civîna we ya giştî bû ya koalîsyonê, çi biryarên dî we derxistin yan jî çi mijar we guftûgo kirin? Belê, me guftûgo kir ser rewşa Kurdistana Îranê û komkujiya çê dibe û dexta çê dibe li miletê Kurd li Kurdistana Îranê û bi rastî jî me re karî bêje Îcmaek hebû ku divê piştgêriyê bikin û daxuyaniyek jî derket belkî gihaşt we û ew ê îtîlaf kar bike bi rikberiya muarada îranî a ereb a ehwaz ew ê bi wan re dan û stendinê bike û ew ê çalakî çê bibin bişînin ji hemî gelê Sûrî ê li derve çalakiya bikin. Piştgêriya miletê Îranê bikin û bi taybetî miletê Kurdistanê û Ahwazê. Belê Mamoste Fuad Elî ku endamê Desteya Siyasî ya Koalîsyonê gelek spas tu bi me re amade bûyî.